قەنجکردنا مرۆڤێکی دەستهشکبووی مارقۆس سێ. ئیجار عیسا جارێکە دن کات کە نیشتێ li wê derê mirovek hebû got destê wî hişk bû. Çavê wan li Îsa bû got ew ê roja şemiyê wî qenc bike. Da got wî sûcdar bikin. Îsa ji mirovê got destê wî hişk bû jê re got kara be li navendê rawesta. Pişt re ji wan re got ma di roja şemiyê de qenckirin an xerabkirin, xilaskirina jiyana mirovekî an xuştin cayîz e. Lê wan devê xwe girt. Îsa bihêrs li wan ên got li hawirdorê wî bû nerî, ji ber serhişkiya wan xemgîn bû û ji zilêm re got destê xwe dirêj bike. Wî jî dirêj kir û destê wî qenc bû. Feresî derketin derve û di cih de bi alîgirên Herodos re şêwirîn ka ew ê çawa Îsa bidin kuştin. Pirtûka pîroz, Encîl, Silav û rêz xwişk û birayên hêja.